Temaşevanên birêz li vê derê li stûdyo apê Mihemed Hesen Hesên ku apê Meryema zaroka revandî ya 13 salî li vê derê bi me re amade ye. Apê Mihemed dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Keça birayê te ji kengî ve hatiye revandin? Xwedê mamoste keçê birayê min hev ji çar mehene reviya. Çar mehene revandine. Ji Kobanê ji bajar ji gundê Şêranê. Sê neqla revandin birê min ket dû ew vegerand malê. Neqlê çarê revandin û çû. Mihak du sê jinek rastê hat çi digerî gotî bi Xwedê keça min revandin. Kî ye keça te çî pêşeyî keça te çend sal ye gotî dew du sal ye keça min wedayê min wilo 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 û keça min wehîd e. Ji diya xwe re wehîd e û ji bavê xwe re wehîd e. Ne bira hene û ne xwişk hene. Û keça min dew du sal ye gotî dibe vegere dişîne mektebê Qesedê Hesekê. Divê biçe cem Şemdîn. Hera cem Şemdîn. De hera cem Şemdîn dibê ez bavê Meryemê me dibê ehla û sehla ser çava. Dehe deqe dimînin namînin Meryem derbas dibe Ferîd radibe xwe dajo ser wê dike hemêza xwe bi ser de dide girî li mam tîne. Ferîd birayê te ji bo Ferîd birayê min. Belê ji bo ku zanibe. Ferîd Hesen birayê min e. Belê. Keça xwe dike hemêziya xwe dide girî. Piştî wê bi dehe deqa dibîne dehe panze xort û keç dikevin hundir. Dibê xalo îşê me heye em ê biçin. Ê dibê biçin keça min hat ez ji kê derê hatime Şêranê hatime keça xwe bibînim ez keça xwe bibim. Keçikê ji dest wî digirin hinek birê min digirin. Û hinek keçikê direvînin û derin û hew roya û hev roya. Ti der nehiştin. Ti Ev apê Mihemed ev gotin beriya çar meha ye. Belê. Li Hesekê. Belê. Belê. Berdewam bike. Ti der nehiştin. Ti mekteban nehiştin. Ti meqer wan nehiştin. Ti heta gihîştin mekteba Mezlûm Ebdî. Çareserîk ji va keçikê re were dîn ino keçik sêwî ye, wehîd e, ji dê û bavê xwe re û kesî xwe tune û emrê wê dew du salî ye. Ti çare nedîn û nedîtin û ebeden. Baş e beriya herî dawiyê te got sê cara hatiye revandin. A. Çawa hate revandin û çawa hate vegerandin? Xwedê dihat malê keç tune ye. Dihat malê keç tune. Kanî Meryem tune ye. Digeriya, pirs dikir, pirsiyar dikir ji va malê va malê ewel car ji malek Dêrbelûtê alikariyê bi PKK'ê re dikin. Malek ji Dêrbelûtê vê re dibên Ebû Tebê. Alikariyê bi kê re dikin? Bi PKK'ê re dikin. Keça wan tê cem Meryemê û dibe cem xwe. Dibe dere li wê derê dibîne tîne tê mal. Cara dudiyê dîsa derin dibe mala dibin maleka din dîsa tîne. Neqlê sêyê ji malê jinê wê tîne. Neqlê sêyê ji malê jinê wê tîne û neqlê çarê birin û nevegerê. Ew berpirsên revandine xelkê Bakur in yan ê Rojava ne? Xwedê na ê Rojava ne. Ê Rojava. Ê Rojava ne. Baş apê Mihemed. Keça birayê te dixwend rewşa wê tenduristî çawa bû eger hinekî baş tu ji me re behs bikî. Ser xwendinê. Yani keç ser keçkê rewşa wê çi ye? Bi Xwedê rewşa wê sêwîk e û li cem bavê xwe bû û kes nîne li cem wê hew bava hew bavê xwe bûn. Hew bavê xwe li halê xwe bûn. Bavê wê jî extiyareke emrê wê 65 şeş sal e û nexweş e. A niha nav ciya de nexweş e. Ji derdê keça xwe re hevçar mehne lê digere, pirsiyar dike, ti dernehiştin ne ebeden yanî çi dibên kê derê Qesedê ye, kê derê PKK ye diçiyê. Çareser nedî. Dawî dawîn car, cara dawiyê çû ku derê? Kî? Birayê te. Birayê min pirsa pirsa keça xwe cara dawiyê jinekê jinek wî dibîne wedayê wî nexweş e. Dibê bira çi bi serê te bûye? Dibê wela xwişkê wedayê min wilo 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 wilo. Keça min birin û keça min dew du salî ye û ez lê digerim diftilim tune ye. Gotî berê xwe bi Hesekê de cem Nizam navê wî Parastina zarokan. Mektebek li wê derê heye? A, ez nizam navê wî çi ye min ji bîr kir. Nav min got min ji bîr kir. Belê. Dere wê derê keçik rû dine pênc deqa dehe deqa keçik tê. Keçik tê dibeze ser. Mektebê Qesedê de. Li Hesekê li mekteba Qesedê. Belê. Şemdîn, cem Şemdîn. Cem Şemdîn. Dibeze dike hemêzê xwe wê maç dike. Dehe deqe dimînin dibîne dehe panze xort û keç dikevin îçi. Disekinin dibê xolo şolê me heye em kê herin. Ê dibê herin ez hatim bi keça xwe dî û ez kê keça xwe bibim. Dibê nabe keça te here, dibê ez kê bim. Hinek wî digirin, hinek keçikê direvînin û dibin û derin hew ro û hev ro. Yanî telefonek, peywendîk, tewasulek tiştek çênebûye heta eve çar meh in. Nizanin ka li ku derê ye, rewşa wê çi ye. Miriye, mayiye li Qamişlo ye, li Qendîlê ye, li Şengolê ye, li di tirbê de ye em nizanin. Belê. Birayê te ji kengî ve ji Efrînê derketiye, li Kobanê rewşa wî çawa bû, Çawa dijî? Bi Xwedê birayê min ji Efrînê derketiye ji ewelê ehdasa de derketiye. Hat Helebê ji Helebê ciyana wî nebû hat Kobanê nav ehlê xwe xelkê xwe û li wê derê heft tişta hat sêre û ciyana wî kurê wî li Tirkiyê dişuxulin jê re dişînin ciyan dikin. Meryemê jî dixwend? Na xwendin nedikir. Li cem bavê xwe bû. A cem bavê xwe bû. Belê. Te got hûn çûn mekteba Mazlûm Kobanî jî. Yanî birayê te çû çû wê derê jî. Belê. Çi jê re gotin? Mazlûm yanî mekteba Mazlûm Kobanî çi gotin? Ne li cem me ye. Got ne li cem me ye. Melefê Meryemê bil yeqîn vê re gotin hevalê diwan. Ne hevalê min, hevalê diwan. Bil yeqîn vê re gotin melefê Meryemê li cem mekteba Mazlûm Kobanê biçe wê derê û qisa xwe jê re bêje. Derdê xwe jê re bêje. Got ez çûm got min got got te ew nedan min, te cewab nedan min bes gotî ne li vê derê ye û biçe. Û got tehdîd didan min. Heger te deng. Çawa tehdîd didanê ye? A çawa tehdîd didanê. Birê min diçû li keça xwe de pirsiyar dike. Divê ez keça xwe dixwazim eger hûn nedin min ez ê bidim îzaa ez ê bidim va kesit li ser besa dera digot eger hûn bidin îzaayê ya bidin besa em ê te bigirin û te hinda bikin. Ciwanê şoreşger. Belê. Va şeklî tehdîd didane em ê te bikujin, em ê te winda bikin, em ê te û hinka jî vêr digo şekwatê neke, şekwatê neke em ê çi bikin, em ê musaade te bikin va heftê û du ro û sê ro û çar ro tim wî îhmal dikin. Heta kevin bibe bavê wî jî melel vêr çê bibe li mala xwe rûne a keçik. Yanî lewma çar heyvin we we îlan nekiribû. We digot belkî vegerînin. Xebera min tune bû, birê min min re negot. Heger min gotiba min ê ji ewweliyê de îlan kira. Ez li şora wan, şorê wan û xeberê wan nedisekinîm. Min ê îlan kira, min ê bida televîzyonê. Tim birê min re îhmal kirin, tim gotin sebrê bide xwe, em ê ji te re keçika te vegerînin, em ê keçika te bînin, em ê em ê û gît derew bi derew haşa û min got cemaetê xwe, xelkê xwe, min got karê wan heve. Ê tim îhmal bikin, hîro û heftê tê û mehê tê û siba ê meha keve keçikê wan de. Apê Mihemed te got birayê te Ferîd niha nexweş e, di ciya de. Belê. Yanî tenduristiya wî, siheta wî niha çawa ye? Xwedê nexweş e. A Xwedê diho min ez cem camerekî rûniştibûm, mîvanê wî bûm. Min sûret daye a dixwazî ez bidim te jî sûret. Lê temaşe bike. Min got bi Xwedê birê min ê li Kobanê bimre, ê emrê Xwedê bike û ê wê wî bixin erdê û vê Xwedan û vê kes ê here. Bi Xwedê nexweş e. Yanî dilê te ne. Te te got keça birayê te Meryem bi tenê 12 salî ye. A. Serê solê bû dew di salî yanê dew di salî. Belê. Belê. 12 salî. Baş e Apê Mihemed diriya kanala me re qenata me tu karî gotinek xwe dawiyê axaftinekê rîsalekê nameyekê bişînê ji kesên berpirs kesên ku ev keçik revandine deqene ji we re vegerînin. Bi Xwedê ez ji Xwedeyê xwe temennî dikim ne ji kesî û ji qenata we yî muhterem re. Her kesî kurê wî, keçê wî revî revandine û birine, vegerin bi xêr û bi selamet û di nav de keça me Meryem jî vegere bi selametî werin cem dê û bavê xwe. Belê. Em jî bi hêvî ne Apê Mihemed ku keça birayê te were vegerandin. Her wiha her kesek, her zarokek ku hatiye revandin ji aliyê ciwanên şoreşger û QSD û PYD ve werin vegerandin. Gelek spas. Spas ji we re jî ji we û qenata we re. Spas. Gelek spas ji bo Apê Mihemed Hesen Hisên ku apê Meryema 13 salî ye ku ev çar heyvin li Kobanê ji gundê Şêran hatiye revandin. Heta niha tu agahî li ser tune ne. Gelek spas. Winda ye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Zor memnûn.